Rastiya workshope şilayê Koleja Teknîka Endazyarî Duhok li Zankoa Polîteknîkî Duhok hatiye rêkxistin bo babetekê gelek giring ew jî dirist bikaranîn û xweparastinê ji sistemê gaza LPG ku evro bûye metirsiyeka mezin ser civakê me lewra me bi fer dît ku ev sistem ev workshope bêne rêkxistin bo da bizanîn ka çi rêkê dirist çi ne yê danana vî sistemî û bi amadebûna çend şarazayê di vî babetê. Vê re dê ev babete li ser gaza LPG bît û metirsiyê tu dê çawa xwe ji gaza LPG parêzîn ji bo hindê lazim e bi rastî yanî xwe li bo zankoya û bo peymangeha û bo qutabxana bêne vekirin. Hewlatî me şaraza bît vî barî de belku pêzanî li ser gaza LPG nînin nizanîn dê çawa teamelê li gel ke ji ber hindê gelek cara rîdanên metirsî jê peyda dibin. Eger hatin me ev gaze niyasî me zanîn dê çawa teamelê li gel kên sîstemekê rêk û pêk hebîtin wextê bêhna gazê li malê belave bîtin zanîn dê çawa teamelê li gel kên jê derên germê nehilkeyne gulopa niyona hera tiştê herarê tê de bîtin heta cigare heta trombêl li nav de neyêne helkirin bêguman dê diparastîn welê eger hat û gaz belave bû her jî derekê germê peyda bîtin vê re agir oksîjenê welgê duoksîd karbon derê dixît bêguman wekî peqîneke jûr ve peyda dibît çimkî hemî zextek peyda dibît xir bîte CO2 ev ca dê babetê me li ser hin dibît dê çawa xweş metirsiyên gaza LPG parêzî. Em LPG wek bawerê wize gelek em mifayê jê dibînîn û ya baş e em xwe jê parêzîn û da xwe jê parêzîn û kes û karên xwe jê parêzîn demê karîn de û em spasiya serokatiya zankoyê dikin ku ev workshopa me danay da bişên xwe jê parêzîn û xweştiviyên xwe jê parêzîn xweş herojê be.